Doh bajarê Sirûcê yê Bakurê Kurdistanê ku piraniya nişteciyên wê Kurd in û li ser sînorê hevbeş digel Rojavayê Kurdistanê de ye, li ser dengê teqîneke bihêz rabûn ku di encama wê de 33 kesan jiyana xwe ji dest dan û li gor amarên dawî yên hatine ragihandin. Ev êrîşên Navenda Rewşenbîrî ya bajarê Pirsûsê kirin armanc dema ku hejmarek çalakvan li wir civiyabûn û ji bo gotûbêjkirina pirsa dubare avakirina bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê û gihandina alîkariya bo wî bajarî. Vê teqînê bêntengiyek û metirsiyeke mezin di nav xelkên bajêr de çêkir û xwepêşandan jî ji hundirê bajêr de dest pê kirin û hikûmeta Tirkiyeyê neçar bû ku yekîneyên dijî terorê di nav bajêr de belav bikin. Lê tevî vê yekê jî xelkên vî bajarî dest bi xwepêşandanan li dijî hikûmeta Tirkiyeyê kirin û durişmên li dijî hikûmetê û Erdogan bang kirin. Li gor çavdêrên siyasî ku ev yekem teqîn e ku bi vî awayî li bajarekî Tirkiyeyê tê rûdan, bi taybet ku ew bajar li ser sînorê hevbeş bi Sûriyeyê re ye û nişteciyên wê jî Kurd in. Hikûmeta Tirkiyeyê rêxistina DAIŞ bi encamdana vê kiryarê tometbar dike. Lê hember vê yekê jî Koma Civaka Kurdistanê KCK'ê dibêje ku berpirsê yekem di ber vê teqînê de Partiya AKP ya Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan e. Vê teqînê karvedaneke mezin di medyayên cîhanê de û herêmî de çêkir û bi tundî hat şermezarkirin. Serokatiya Herêma Kurdistanê bi daxuyaniyeke nivîskî bi tundî êrîşa li dijî Navenda Çandê ya Ciwanan şermezar kir û daxwaz kir ku êrîşên bi vî awayî yên tîroristî îradeya hemû aliyekî bihêztir bike ji bo jinavbirin û têkşikandina tîroristan. Ji aliyê xwe ve her yek ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê, parlamentoya wê jî bi tundî ev kiryar şermezar kirin ku ev yek bi sedema şikestina yek bi du yekî ya tîroristan tê û hêvî xwestin ku ev yek bibe sedema yekgirtin û xweragirtina gelê Bakurê Kurdistanê. Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyeyê şaxê Kobanê jî di daxuyaniyekê de ev teqîn şermezar kir û banga yekrêziya gelê Kurd û aktîvkirina lêvegera siyasî kir ji bo derbasbûna pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ji bo mil bi milê hêzên YPG parastina sînorê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de û hemû xaka Kurdistanê bikin. Ji aliyê xwe ve berdevkê Koçka Spî John Earnest doh di konferansekî rojnamevanî de di derbarê teqîna Pirsûsê de got, Ez bi navê hikûmeta Amerîka vê teqînê şermezar dikim. Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyeyê jî îro di daxuyaniyekê de ev teqîn şermezar kir û hêviya saxlemiyê û selametiyê ji malbatên şehîdan re û birîndaran re xwest. Li gor amarên dawî yên teqîna Pirsûsa Bakurê Kurdistanê, hejmara kuştiyane gihiştiye 33 kesan û birîndar jî bûne nêzîkî 150-yan.